Dayê Hediye kerem kir ji min re niha jî serpêhatiya ji bavê bibêje. Xwedê ji we razî be, rehma Xwedê li dê bavê te be kurê min, Xwedê emrê we dirêj bike. Xwedê ji te razî be. Ê lawê min berê hatiye serê bisilmana. Wer hatiye gotin. Anha ji tiştê wer hene yanî. Dibê zeman ew zeman bû, Noşîrewan padîşa bû, Eskî Fafa bû, Xanik ciyê cota bû, Behra Wanê kaniyê hespê wan bû. Dibê zemakî de dibê îcarê zilamek ew keçika wî û lawikî wî û pîreka wî bû. Dibê îcarê ma hîn keçika wî du salî wan bû biçûk bû, lawikî wî ji keçikê meztir bû. Û dibê Xwedê heqiya pîreka wî anî, pîreka wî çû rehma Xwedê. Ê zilam e, rok û di du û sisê mehek û çar û salik, dibê alemê jêr gola û ma wele nabe va keçika te û lawikê te zarok kir, tu bê kuvlet bê nabî bê kevanî. Ê bê law de wele wele jinbav min nedixwest bê ser zarokê min. Êrê de îcarê ew jî qedera Xwedê bû de ka ez zilam im, ev der e me ez derim kar dikim, ewana jî zarok in, kes tune xizmeta wan bike. Xîzik bava de ji xwe re bimînim, ez ê bixwazim. Hinka jêr salix da, got yek keçikek heye vay li vê filan derê ye, baş e keçik baş e. Çû ji xwe re xwest û anî, kevantî. Û binêre te dî ev jî keçika min û lawikê min e û diya wan çiye rehma Xwedê. Gerek îja tu jî kê wek zarokê xwe li wan binêrî. Got ma zarokê te ne ê min e jî. Neyse ma wer bû Xwedê Teala qîzik da jinikê jî jinbavê. Qîzik da jinbavê ma keçika wê jî de bi roja re ew jî tê. Wer hasilî wer bû mezin bûn bi hev re giyaştin. Lawik jî mezin bûye ziwan mestir e û her du keçik jî giyaştine. Îcarê gund e, karê wan heye. Duê paleya wan heye. Derin her du keçik derin paleyê ew bavê wan e. Derin paleya xwe dike û birê wan e. Divê îcar jinbav jî ji wan re nîvro xwarina wan û av mava wan ji wan re tîne. Dibê bi xwe re dibin germ dibe ez ê bi xwe re bibim. Dimîne diqahire. Keçikê dinêre pir diqahire. Dibê Quran ez vêya hawakî ji ber çavê xwe nexim, ez îdare nakim. Dere ser kaniyê îca avin hene gava diherikin dibê îca wer te dî hinek hene mar di nav wan de ne. Dibê marik zayekî marikî zirêravî biçûk di nav avê de dibîne. Ah! Dikeve dilê wê. Neyta xerab dikeve dilê wê. Wiya digire dixe şepkê avê, kûzê avê berê ji axê çê dikirin ya. Sor dikirin dibûn ê avê. Tîne dixe nav ê ê nû şepkê nû û ava cemidî dixê û ê kev jî ku şixulye jî ew jî tije av dike û dibe. Dibe ser erd û ê vanî de jî ayrî dibe zaten. Dibe ser erd. Ê dibê wele niha hûn tî bûne, dibê wele em tevê mesîna zuha bîye. Dibê ê kevn dide qîza xwe û ê nû dide keçikê. Qîza wê dibê yadê ma wê ya niha ecemidîye tu didî xwe em hinkî bid min jî ez jî wê ya vexwim. Heydê dibê bira xwe te vexwe. Tu wayê ji vexwe tişt pê nayê. Û îca dide keçikê. Keçika ku ne ji wê pîreka berê. Û keçik bi ser xwe dadike, dibê wele tisik çû qirka me hundirê me heman za çi bû. Lê lê law dibê de av e çi zanim me dagirtiye qilçix milçix e qey tişt ketiye qirka te tişt pê nayê. Dimîne. Wer hasilî dimînin tişt zû ew dibe diqede. Bi roja re bi roja re bi roja re ev ya zikê keçikê de mezin dibe. Ew mara. Wî mara mezin dibe. Hema marê avî jî tedî bi pê ve nade, zikê wê mezin bûye zaten. Mezin dibe zikê keçikê jî bi mezin dibe. Jinbav dibêje, ji bavê birê wê dibêje, em ê di bênamûsiyê derkevin û xelkê me bişuhirîne, me bihetikîne. Ev ya wiha bûye, ev ya nebaşî kiriye, vayê bi hemle ye û wele gerek hûn wê wenda bikin. Ji birê wê re dibê, bavê ji birê wê re dibê law bibe. Ve çolkê wê bikuje û were. Bira kes dabe we dayê. Ê dibê tamam dirê birê yê hema pê sewite. Xwa xwe dibe. Xwa xwe dibe heydê yanî rêkê didê dibê heydê xwa em herin cîkî ya felan fîlan dibe. Dibe derecîkî dûr kanîk heye, darik di ber kaniyê de ye, darik mezin e, dara çi ye daha ez nizanim. Û şîn bûye pelê wê. Dibê li wira keçik dibê wele birê min hem betilîne hem xewa min tê. Ez ê hekê rakevim dibê bira xwa min. Ê ji eba li bi wek ebê ê koçera îsana berê eba li xwe dikirin. Eba ji rîs çêdikirin. Eba xwe wiha datîne û dibê xwe em serê xwe deyne ser çoga min û rakeve. Serê xwe datîne ser çoga wî keçik di xewr de re. Keçik di xewr de re xewrê giran dibe. Hêdîka serê keçikê datîne ser guhê eba xwe û eba xwe di ber de jê dike lê bira şiyar nebe û radibe ser xwe û dere. Wê dihêle û dere. Wê dihêle û dere bi rê de tişkî çûkî kewkî tişkî dibîne dikuje û tişkî wê bi xwe re aniye zaten dismal mismala wê di xwîna wê dide, xwîna wê heywanê dide û tê malê. Divê te kuşt divê derê min kuşt. A divê te baş kir. Te namûsa me temîz kir. Te baş kir. Dimîne. Dimîne keçik jî carkê şiyar dibe, divê ziwa biye, ne kes, ne kûz, ne bira û nire dibin serê wê jî perçê eva wî dibin serê keçikê dibin wê dimaye. Radibe ser xwe deşa xwe heşera xwe tîne ya Rebî birê min ku de çû min hişt. Tê ser wê kaniya avê vedixwe dibê me'rik di nav ava wê kaniyê de ye, nav hewza wê de ye. Ba dike, qurîn jê dibê qurr de me'r bi çaha wê dibêje. Êca dibê yeganî hawê bi zimanê xwe ba ê hundirê keçikê kiriye. Vayê hundirê keçikê dike dibê were vî ciyê yanî çîman, vê ava, vê ava xweş ye mirî û derve. Ew jî dibê were nahûr û pizûra ciyê germ zivistanê çi çax be ciyê bi xweş e felan. Werhasilî ê kaniyê zora ê din dibe dixe serê êzikê keçikê. Dilê keçikê dixele û ji gewrî dikeve ji nişka ve. Û ji hundirê keçikê dike ji dikişê. Hema keçik nîfet zî dibe lo. Hundirê dikişê derdikeve, keçik dibizde, mar ji hundirê derket. Digot zanibû tiştek di li ber nizanibû çi ye. Û divê radibe heya bîskê di xew dimîne, şiyar dibe û radibe ser xwe, ser çavê xwe, şoavê devê xwe werde, eşeda xwe tîne. Û ji xwe re dinêre dibê ma ka zêrim ku de. Ne ez kesî nas dikim ne cîkî nas dikim. Derin nav çavê darê ji xwe re. Derin nav çavê darê ser kaniyê rêyê dar. Ser kaniyê rêyê dibê îcarê lawê paşê jî hespa xwe tîne ser wê avê av dide ser wê kaniyê. Dibê gava av dide dar di ser avê re ye sûretê keçikê di avê xuya dibe hewza avê re. Pez hesp jê vedikişe. Hez vedikişe heywan tu çima her wek her gav te tînim ser vê karî ji tu venaxwî werhasilî dîsa wê dibe ser avê dîs vedikişe lawik dinêre ha lawik sûretê keçikê dibîne. Tamam. Ser wê xwe dinêre eh qîzik e hema çi qîzka delal e. Qîzê dibe tu ştebayî tu insî tu cisnî tu ştebayî tu li vir î. Dibe wele hazir bixwaze li derdê min nepirse. Ê dibê tu nayê te ji xwe re bivim. Nire keçikek bedew e, ew jî gênc e. Dibê ez tê ma çima ez nayê. Hema min gotiye esrê min nepirse xwe min hazir bixwaze. Dibê na na ez te napirsim. Ma helbet olayîk hatiye serê te ku tu ketî vî halî. Û keçikê tîne. Keçikê tîne hema ji keçikê re dibêje. Ê ana ka ez te bivim hinkê bê te çawa bîye, çilo bîye, te ji ku anîye. Ez ê herim bêjim ji xwe re yek dîye û min anîye filan derê, min revandiye, anîye filan derê, ez ê bi dawet, bi bûk û bi berbû, def û zurne werim te bivim. Ji keçikê re dibê. Keçik dibê tamam. Lawik dere. Lawik dibêje hal, mersela min ji vir heya vir e. Û min yek diye, min yek pir bedew diye ji xwe re ketiye serê min, wê revandiye, min gotiye heya ez wê wernabim, bira hinkê nebêjin vêya ji ku anî. Min wê li wir hiştiye ser kaniyê hiştiye, ey di ey carê bi bûk û berbû def û zirnê û aşiqa tîne û qîza û bûka û tev de tîne û siwarê hespa tev de tîne. Tîne û hespê jî tîne ji wê jî neyse. Hîne hîn ku nehatine. Hîn tu darekê xwe dikin wê bê êlik aşiq di wir de re. Di wir de re keçikik aşiq ser danê nêre çi keçikik delal xweşik li wir e. Wele divê ez jî biçûme ba vê keçika. Wele divê ez werim nayim ev gerê metilî mirim. Em ez êrim ba vê keçika bi xwe wê bim. Dê bavê dikin nakin ayla wê dikin nakin divê ad bez nayê. Hûn min bikujin jî ez nayê. O na derin wê dihêlin derin dibê nayê nayê. Ma yekê bi zor nayê nayê qîra te kirê çi tê serê te bira bê serê te. Dere dibê xatûn ez bêm ba te tu min jî qebûl dikî? Çima dibê ez te qebûl nakim were dere ser darê û ba keçikê. Dere ba keçikê û carkê ji nişka ve keçikê dehf dide dibê gur û tê wer dike. Dar bilind e. Gava tê wer dike keçika bakîre hay bi tam e. Gava tê wer dike dive rihan û divê kaniyê de şîn tê. Dive rihan. Dibê îcarê ma ew ji ser darê cilê wê tê ji xwe dike bi re. Cilê wê ji xwe jê dike û cilê wê li xwe dike û ber devê xwe digire û ser darê ciyê wê di rûdirê û vêya jî darê werkir zaten. Neyse bûk û berbû û siwar û def û zurne tên. Keçik ser darê ye, divê temam keçik e. Divê hema lawê paşê gava lê dinêre degişik e, heyr dimîne. Divê keçê anha ez ez te şaş bûme. Ma weleh tu ne wiha bû çima tu wer bûyî? Divê ez reş bûme xey. Divê e weleh. Divê him gotê kengî lawê paşê bê û kengî lawê paşê bê û hingî ez qahinî me hingî biecî me û elo me wecihê min de giş bûye. Dihelîne serê wî lo, dihelîne serê wî divê neyse. Hema zane Ku ew keçik bû riha devê kaniyê de. Dît. Dibê wê peya dikin, wê li hespê dikin, berbû jî yek radêje wê rihana û di ber serê xwe çikîne lo. Ber serê xwe çikîne ê dibîne, bûk xanimê dibîne. Derin dibê bi ad û wada Xwedê dibe. Wê rihanê davê jî bavêje tu navêjî ez ê ana xwe di hespê werkim. Qehrê min ji Rihanê tê. Li ber serê xwe davêje rebenê, davêje tê wer, davêje erdê. Dibe canûkik hespa û bi nav berbiya dikeve. Emrê Xwedê. Dibe îcarê ehliya zane, a wê zane, a aşiq zane. Dibê wele ev canûka bi me re nehat, vêya ji ku hatiye? Dibê law çi canûkek xweşik wele nav hespa ketiye biraqetê. Bi a bi hûn wê canûkê dikujin bikujin, hûn nakujin ez ê ana xwe tê werkim. Dihelîne serê wan. Ding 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 berra canûkê din. Dibe telpak ewr û di ser serê wan re. Ew derin ser serê wan rûyê ewra dere. Divê bi ada Xwedê be, hûn wî ewra ji hev bela dikin bela bikin, hûn bela nakin, ez ê xwe di hespê werkim we bihevdikînim. Wer dikir. Divê heyra ma peçe perpa ewre ma çer bûye çawa bûye divê na. Bi tivinga berra wî ewra jî din şev bela dikin. Dere li hewşa lawê paşê dibe darik şîn. Dibe darik şîn ha. Bakîre ye. Dibe darik şîn ê aşiq e, fe'lê wê hene zane. Neyse, wê dibin, wê dikin bûk. Dayê paşê wê qebûl dike. Divê qey bi ra were ye. Dimîne wext û mîadê wê diqede Xwedê lawkî didê a aşiq. Xwedê lawkî didê, divê îca dimîne, divê em ê dergûşkê jê re bînin. Divê dergûşkê jê re rê nivê dara bibirin bikin dergûş. Zane ew dare a keçik e yanî keçik e. Dibê wê dara bir law dibê darik şîn e way di hewşê de şîn hatiye me dî hema jin çika bi emrê Xwedê şîn hatiye dara şîn e dibê wele hûn nê weya bikin dergûş lawê min re. Neyse tîne xerat tînin. Xerat tînin îca dêmek berê wer bîye Rebê alemê me jî bihîştiye dêmek tiştê wer çêbûne tê xerat darê wê bibire Welo xerato mal mîrato hêdî hêdî can tê şîne. Xerat bê ev çi ye la? Wele dara we dipeyve. Simra wele na me nabirin. Dikin nakin dibê wele nabirin dipeyve Xwedê ji we razî. Ev dara tiştek tê heye ev ne xalî ye. Wele xerat dibin. Ê dibê ji min ba bê her yekî ker bînin wî. Derin yekî ker dibînin. Guhê wî giran e, ba dikinê, ba dikinê bi zor deng derê. Tînê dibê tê vê dara bibirî. Xerat dibire. Çiqa dar dibêje xerat deng nare. Darê dibire. Darê dibire û ji lawkê wê re dikin dergûş. Lawkê a aşiq. Dikin dergûş, dibê lawik dixin dergûşê Kesinlikle ew lawik dergûşê nikar rakeve. Di canê lawigir de re. Canê lawigir re. O lawik dibê şaq û şaq û şaq û şaq û şaq. Ê ji a aşiq zane. Dibê bada Xwedê be dibê hûn ê vê dergûşê bişewitînin. Tînin dergûşê şewitînin. Dergûşê şewitînin. Û dibe nîkik di nav ariyê de nîka teşiya, berê me teşî diristin. Nîka teşiya yek xwar dikin tê dî dixin serê wê pê ji bo rîs lê digerînin pê dirêsin. Dibe nîkik teşî û di nav ariyê de dibin davê ser mit. Mitê ariyê heye. Davê ser mit Îja ê pîr jî e bêjim hekî ew tê ê îsan bê tu jî pîrî dêmek tu jî werê. Ê pîr jî ji xwe pîr feqîr e, pîrik feqîr e, ji xwe dere ser mita, ser dera digere tişkî dibîne ji xwe radihêjê tişkî ku cêr lazim be. Ser wê aliya navê aliya de ew nîka dibîne, nîka teşiyê. Wî wele dibê nîka teşiya min tune bû, ew bûbû, jê ketibû. Ew ya çi nîkik delal e. Dibe dixe teşiya xwe. Dibe teşiya xwe, dixe teşiya xwe. Dibe zê teşiya xwe xip. Dibe zê teşiya xwe xip tîne dixe paca xwe. Dixe paca xwe tê de dimîne. Dimîne werhasilî dibê ki pîrê tevnê çêdike. Tevnê çêdike yextiyar e. Tevna wê yanî van merşê berê min jî çêkiriye heya. Tedî xesiyê me çêdikirin, gormê me çêdikirin, tevne çêdikir, palas çêdikirin ji bo di bin xwe radixistin. Dibê îcarê pîrê jî ji xwe çêdike, ê de yextiyar hem qaweta wê tune hem çavê tarî bûne, ne baş tê, tevna wê girê girêkî tê, nexweş tê, dûr nayê. Dibê pîrê carna ji malê dertê dere ya ji xwe digere ya li dera digere, dibê ev nîka ji pacê Dikeve erdê û dibe qîz, qîza berê. Û tê tevna pîrê çê dike. Qederê bihistkê didiya çê dike û nêzî wê pîrê zane bê way û dîsa dibe nîk û dikeve pacê. Pîrê tê tevna xwe dinêre, hinik li ser çê bûye hema pir xweşik çê bûye. Hella hella dibê ev kê werkiriye? Rok û di du sisê dibê Qur'a ez ê xwe veşêrim. Ez ê herim derve lê ez ê xwe veşêrim. Hela ev çi mersele ye. Pîrê xwe veşêre. Pîrê xwe veşêre dibê dinere ku nîka wê ji pacê goçin ket erdê. Bû qîzik werê, tu nebikî nebikî bixwî lê binerê. Û tevna wê çêdike. Hema zûka ji nişkav derdikeve û ji destê wê digire. Vada Xwedê be divê tu nahêlî tu bibînî tu ji te bayî tu izdî tu cisnî tu çi yî divê li min nepirse pîrê de ez qîza te madem werê û tu ciya min divê temam ma tişkî werdigeriya wila ez qurbana serê te bûmê ma tu çi yî tu perî tu çi yî tu ji min re hatî werhasilî divê hazir bixwaze pîrê divê îcar li ba pîrê dimîne. Û ji xwe re dernakeve derve, naercîkî. Dibê dimîne, dibê sal wê sala, sal yayî nexweş tê, tene mene başî nayê ka ma kêm e û dibê hespê tedî ê tewlexana lawê pasê heye ya. Dibê hespê wî canûknî wî xwişik hene û dibê ka êja em ê çawa bikin, em parê bikin, heçî ka wan heye, ê wan qalê wan heye, bira wan bi salê xe ji min re. Canûka parê dikir, keçik jê eyan e, Xwedê jê eyan dike, divê here canûkê ji mir jî bîne. Qîza min ka çawa xwedî kim, vê tu her bînî, şê te jê tune, tu wer bîne. Dere divê ka yekê bidin min jî, ez ê jî xwedî kim, ez jî jî bira qe tişkîn bigê lawê paşê. Pîrê tê çawa xwedî kî, divê bira qe ez ê xwedî kim. Divê îja radibe tîne. Tîne malê Dibê cî qey ciyê wê dêmek heye, dixe axure ev cîkê kanîkê xerabeyê wê dixe wê heywanê canûkê, dibê keçik tîne carê dibê destê xwe tîne li ber wê heywanê û dua dike û destê xwe dişo dibe gul û nefer û giya û kanî. Tişkî xerîb e, ne ê wek vê dinyayê û ev heywan dixwe. Ro bi ro ev heywan çê dibe tu fedî dikî tu li vê ceheniyê binerî. Çê dibe dibê îca dimîne wexta ku bi salê ketin dibê ceheniyê xwe top ke lawê paşê. Dibê binêre devê xwe dixe guhê ceheniyê ya heywan dibê emegê ber destê min tu zanî wa elhemdullah maşallah tu çawa bûyî. Binê gava ku te birin Wê canû derxin derve. Ên xelkê bela kirine. Dibê tu jî cirîda bide meydankê vir dihere yekê wê dihere û dibê xwe bavê erdê û ji erdê ranebe. Kî hat tu ji erdê ranebî. Kî hat te rake ya heywan rabe dah filan bêvan tu ranebe. Hema soninde wê jina lawê paşê bê. Wê jina wî gava hat Gava ku wê te rake, bi eyna xwe wê te hilde, tu tu ew kê berde ters bike. Birikê berde ji serî heya binî wê te bihêle. Û wê bi ceheme here. Heya enê tu ranebiya. Heywan e, ew jî qeydê me fehm dike. Dibê radibe neyse caniyê dibin. Û caniya li hev digerîn ka ê kê xweşik xurt bûye, ê kê xurt nebûye. Hema a pîrê, a ba pîrê, pîrê te çawa kiriye? Tiştê wiha jî heye ya maşallah law ev canû çawa bûye. Ê dibê dewa le dewayê. Keçikek min hebû, keçika min lê dinerî. Keçika min qîza te heye pîrê? Dibê wele qîza min hebû de ji hundir dernediket. Neyse. Dibê îcarê Ew canû dibê îcar nav caniya de meydankê vir dijî da de, wir cirî da de teriya xwe li xwe diqelibîne û carkê xwe li orta meydanê davê erdê. Dibê gava davê erdê û dibê kî de rew dah heşa teriya wê digire, guhê wê digire, dah dah nigê xwe tê hilde ranabe. Kes namîne. Dibê hela bira Bira xanima bira paşê bê, lawê paşê bê bira bê. Ew jî çarçefa xwe davê serê xwe û tê dibê Dera dah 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 nigê xwe tê hilde em e ga ber destê me çavê te kor kirê. Dibê îcarê wek hawê keçikê gotiye. Pê de ters dike serî heya binî wî tê dihile edm dike wê. Û dibê dû zû hema dere malê dibê ez herim xwe biguherim bişom vêya çi bû vê mîrata wer kir. Dibê wele pîrê tê dibê wele keçika min jî hela bira bê ma ev heywana çima ranabe. Dibê wele tu madem qîza te hê bira qîza te bê qîza wê tê. Qîza wê tê mala wê paşê qîza wê nêre çawa ye. Neyse tê dibê Keçik nigê xwe têr de divê rabe ya heywan. Emegê ber destê me te yî tu zanî tu emegdar î. Rabe ser xwe. Canû hema firîn pê tê û radibe ser xwe û dêla xwe li xwe diqelibîne. Lawê paşê çav berda keçikê. Dibê dibê pîrê lawê paşê dibê ha. Dibê aniha heya devê te dibê tu bêje ez ê vê qîza te bi qewl û resûlê Xwedê ez ê ji xwe re bînim. Ê dibê dibê bira be ma yekî ji te çêtir bibînim. Ê dibê îcarê qîza min ez ê herim jê re bêjim. Te roj qîza xwe re dibêje ê dibê bira be dibê em ê em ê mersela bêjin. Kî mersela wan xweş derket ket serê wan wê çaxa bira wê min ji xwe re bibe. Mersela min ket serî wî wê min ji xwe re bibe. Mersela min neket serî ji xwe re nabe. Berê jî mersele qîmetlî bû. Vê lawê paşê re dibêjin, lawê paşê dibê hay hay ser çava. Tînin û îja dibê de hey dibira civat bigere, îja ez ê merselê bêjim. Îja gava civat digere, ê a aşiq jî li wir e. Ê a aşiq xwe tev de ev çi ye, ev çi mersele ne, niza çi, niza çi, dibê hûn dikir ez nabêjim. Ê mersele jî qîmetlî bû, lawê paşê dibê tê bêjî ji jina xwe re bê nepeyve, ji a aşiq re nepeyve, tê godarî bike. Derî kilît dikin. Neyse. Derî kilît dikin evêya îca mersela xwe ji serî û heya binî keçik dibêje. Çi hatiye serî, çawa bûye, çi ketiye zikê wê, çawa bûye heya lawê paşê, heya ê aşiq gava hatine û dibê hatiye gotiye ez ê bên ba te, keçika aşiq û min darê werkiriye û cilê min jî ê xwe li min kiriye, cilê min jî ji xwe ji min kiriye li xwe kiriye û min darê werkiriye, ez wiha bûme a ku bûye rihan, a ku bûye canû, a ku bibû telpa ewr, a ku bibû dergûş. A dawiyê dergûş şewita bû nîka tesiyê, pîrê ji min ji xwe re bir, min tevna pîrê çêkir, pîrê min zef kir, yana min nedişt kes min bibîne. Hal mesela min ji vir heya wiha hatiye serê min. Dibê neyse werê lawê paşê fehm dike. Qatirkê tî dike yekê birçî dike. A tî êm dide ber, a birçî avê dide ber. A aşiqê puav girê dide, wê şev parî perçe dikin. Her heqa zalimiyê dike, qetla te helal bû. Wê çaxê ew li wir miradê xwe şa bû. Em jî li vir bi axret û îmanê pîrek çîroka mersela min, serpêhatiya min, serê diya rehmetê bavê godara, nalê şeytanê ber dîwara, ê ku dikeve serê wan ku bi ec bînin jî mala wan ava, bira ji me re abone bin û bi ec bînin. Xwedê ji wan razî be, bi xatirê we. Xwedê ji te razî be, sax mala we.